Amerîka daxwaza dadgehkirina girtiyên DAIŞ'ê yên ku di zindanên HSD'ê de li Sûriyê girtîne li welatên wan dike. Di daxuyaniyekî de Robert Baladino berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Amerîka got ku girtiyên DAIŞ'ê di zindanên HSD'ê de ya bi ser PYD ve bi awayekî ewlehî û mirovî berçav danûstandin derheqê wan hatiye kirin û tu kiryarên nebaş beramberî wan nehatine kirin. Baladino serbar kir û daxwaz ji hemî welatan kir ku her welatekî endamên DAIŞ'ê yên ku di zindanên HSD'ê de li Sûriyê girtîne û hejmara wan nêzîkî 850 DAIŞ'î ye û xwedanê regeznameyên hejmarek welatiyên cîhanê ne, wan vegerînin welatên wan û her welatek li welatê xwe wan dadgeh bike. Li gor ajansa Russia Today biryar e Amerîka civînekî roja çarşembê ji hevpeymaniyên xwe re bike û rûbirûbûna DAIŞ'ê di civînê de gengeşe bike. Di berdewamiya salên borî de û bi taybet sala 2018an PYD û çekdarên bi ser ve bi sedan ji endamên DAIŞ'ê ku ji destpêka xuyaniya wê rêxistina terorist ve li dijî Kurdan û li Kurdistanê bûn, ciwanên piçûk û kal dikuştin û bi hezaran ciwanên Kurd îşkence kirin û şehîd kirine, mal û milkên Kurdan talan kirine û bi sedan keçên Kurdan yên Êzîdî ta niha dîlê DAIŞ'ê ne û çarenivîsa wan nediyar e. Bi asanî ji zindanên xwe serbest berdane, bê ku werine dadgeh û sizakirin û tenê binpênekariya pîrên hin îlên Ereban li deverê ew azad kirine, lê beramber wê ta niha çalakvan û siyasetmedarên Kurd li Kurdistana Sûriyê bê tu sedem wan direvîne û diêxe zindanên xwe de û li gorî hin çavdêr, şirovekar û ta bi danûstandinan bi revandinên Kurd re danûstandinekî nebaş û gelek caran îşkence kirine û deroniya wan ji nav biriye û hin çalakvanên Kurd di zindanên PYD'ê de û hin jî piştî ku serbest hatine berdan jiyana xwe ji dest dane, lê endamê DAIŞ'a terorist bi awayekî tund danûstandinan bi wan re nekirine.